انجمن نیشتمانی کردی سوریه داخلیانی درباره هلبجارتن سروکاتی رژیم سوریه بلاف کرد. تدا داخوازا دیتنا چارەسەریەکە سیاسی ji bo krîza Sûriyê kir. Dê daxuyaniyê da hatiye ku hevdemî êş û azarên gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe ve ji kuştin, derbiderî û hejariyê rejima Sûriyê riya leşkerî ji xwe re hilbijartiye dibin pêkirina şoreşa azadiyê de ji bo bidestxistina wekhevî û demokratiyê jê gelê Sûriyê re dest pê kiriye. Rejima Sûriye amadekariyên hilbijartinên serokatiya Sûriyê dike hevdemî nebûna jîngeha ewlehî û aramî li deverê ku piraniya gelê Sûriyê koçber û derbider bûne. Di dawiya daxuyaniya enekesê de hatiye. Em wekû Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê wekû yek ji pêkhateyên opozisyonu û şoreşa Sûriyê daxwaz ji civaka navdewletî dikin ku li tenişt gelê Sûriyê rawestin li van hilbijartinan binerin wekû hilbijartinên nerawa û fişarê li ser rejima Sûriyê jî bikin da ku guh bide li rêveberiya navdewletî da ku çareseriyeka siyasî ji êş û azarên gelê Sûriyê re bibîne û her wiha bi destxistina azadiyê ji gelê Sûriyê re.